Di navbera Tirkiye û Amerîkayê de li gel kêşeyên heyî, niha ji liqada Sûriye li ser gerên Colanî û niha di destê dewleta Îsraîlê de ye, rageşiyeke nû xwe dide der. Piştî ku Serokê Amerîkayê Trump bilendahiya Colanê weke xaka Îsraîlê nas kir, Wezîrê Karên Derweyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu rexneyên tund biryara Trump girtin. Her wiha Çavuşoğlu ragihand ew Îsraîl û Amerîkayê natirsin û ew ê hember vê biryara Amerîkayê di qada navneteweyî de tev bigerin. Ev mijar ji aliyê pisporên Tirkiye ve jî jenêz ve tê şopandin û li gorî hem pisporan Tirkiye ji ber hebûna xwe ya li Sûriyê û ji ber hêza Amerîkayê di qada navneteweyî de li hember biryara Washingtonê nikare piştewaniyeke xurt werbigire. İsrail kendi güvenliği açısından Golan Tepelerini çok... İsrail ji bo welehiya xwe girên Colanê gelek giring dibîne. Ji ber vê yekê tu caran wê devere bernade. Ev biryara Amerîkayê li rojhilata navîn de heyameka nû û aloziyan bide destpêkirin. Tirkiye di destpêkê de ev biryara Amerîkayê bi tundî şermezar kir û li hemberî vê yekê di qada navdewletî de gavên dîplomatîk jî davêje. Li belê Tirkiye nikare zêde tiştekî bike ji ber ku Amerîka û İsraîl du welatên herî bihêz yên cîhanê ne. Tirkiye tenê dêbertekan nîşan bide ev qas. Bibûşûna hem pisporan jî hebûna Tirkiye ya li Sûriyê demkiye û muqayesekirina bi rewşa Îsraîlê re xeletim. û ev biryarên Amerîkayê yên yekalî dê rageşiyên heyî navbera Washington û Ankara'yê gurtir bike û dê rageşiyên nû bixwe bînin. Türkiye'nin Fırat bölgesi ve Zeytin Dalı operasyonu Türkiye li deverin ku bi operasyona Şaxê Zeytûnê û Mertala Firatê bi dest xistîne piştî ku li Sûriyê çareseriyek peyda bû dê ji wan deveran derkeve û hebûna Tirkiye li Sûriyê demkiye. Lê belê di mijara girên Colanê de Amerîka xaka Sûriyê wekî xaka İsraîlê qebûl dike. Ev hewlên Amerîkayê li Sûriyê rageşiyan zêdetir dike. Helbet hebûna Tirkiye û hêzên kurewî ya li Sûriyê jî dê rojên bê de bê nîqaş kirin. Belendahiyên Golanê an ku girên Colanî di navbera Îsraîl û Sûriyê de di şerê sala 1967 de ket bin kontrola Îsraîlê û heta niha jî dibin kontrola vî welatî de ye. Di 25 Adarê de Serokê Amerîkayê Donald Trump li koşka spî bi amadebûna Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu biryara danpêdana biserveriya Îsraîlê li ser belendahiyên Golanî imza kiribû. Beramberî wê yekê jî ji aliyê Tirkiye ve beltekên tund hatibûn ragihandin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.